ku serokê devletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump roja çarşemê li Enqereyê bû bi Serokkomarê Demkiyê Sûriyê re civiya. Di civînê de Trump ragihand ku ew ê cenazê cezayên sponsoriya terorê li ser Sûriyê rakin. Donald Trump diyar kir ku li gorî qanûnê dê Kongres nîrxandinek 45 rojî bike da ku biryara dawî were dayîn ji aliyê din ve jî serokê Fransayê Emmanuel Macron piştgirî da Sûriyê û got ku ew amade ne bi rayedarên Sûrî re duwarên tekoşîna dijî terorê xurtkirina ewlehî şiyan û perwerdekirinê de hevkariyê bikin. لوتکەیە ناتۆیەک و پشتی 22 ساڵان لە ئەنقەرەی پێکات و 32 سەرۆکên welatên endam û serokên çend welatên din anî gel hev bi peymanên ku hatine belavkirin û biryarên ku hatine girtin bidawî bû. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Demkiyê Sûriyê Ehmed Şereh civiyan pêştre di Kongreka Çapemeniyê de Trump ragihand ku Amerîka wê cezayên sponseriya terorê yên li ser Sûriyê rake. Donald Trump diyar kir ku li gorî qanûnê Kongresê dê nirxandineke 45 rojî bike da ku biryarê bidawî bike. Trump destnîşan kir ku ev gav di çarçoveya rakirina astengiyên Koreyê li ber jinûva avakirina Sûriyê de digre tên. Serokê Amerîkayê tekez kir ku kompaniyên Amerîkî amade ne ku veberhênanê li Sûriyê bike. Her wiha pêşbîniya bandorên erînî yên vê biryarê li ser gelê Sûriyê û korkirina hevkariya di navbera her du welatan de kir. Trump got ku biryara rakirina cezayên li ser Sûriyê da ku piştgiriyekê bide wî welatî. Serokkomarê Demkiyê Sûriyê Ehmed Şereh jî got me di rizgarkirina Sûriyê, hilweşandina rejîma Behsê, yekirina welat û danîna wê li ser rêya rast de destkeftiyeke mezin bi dest xist û ev hemû bi seya gelê Sûriyê pêk hat. Di heman çarçovê de, Serokê Fransa Emmanuel Macron di konferanseke çapemeniyê de li şama paytexta Sûriyê piştgirî da Sûriyê. Emmanuel Macron got ku ji bo pêkayîna aştî, ewlehî û geşedanê Fransa li kêleka Sûriyê radiweste. Macron tekez kir ku pabendiya Fransayê di nava koalisyona navdewletî ya dijî Daişê de berdewam dike û ew amade ne bikarbidestên Sûrî re di warên têkoşîna dijî terorê, xurtkirina ewlehî, şiyan û perwerdekirinê de hevkariyê bikin.